Belê. Sebah Beytullah navekî naskirî ye û pêwîst nake hem nav hem kesekî naskirî em meslektaşê hev in jî. Gelek memnûn. Em li Akrê ne, dixwazim destpêkê bizanibim li Akrê çi meşhûr e? Kekê Dilbixwîn tu gelek xêr hatî bo bajarê Akrê digel stafê Rûdaw. Akrê bajarekê dêrîn e. Li sala 1877 bûye qeza. Bajarekê gelekê kevnar e. Akrê gelek tişta ya meşhûr e. Pêk Newroza Akrê ya berçav e her sal. Yani hemî xelkê Kurdistanê û heta li derve qesta bajarê Akrê dikin çunkî tebîetê Newroza Akrê û coğrafya Akrê gelekê ciwan e. Bûye sembol. Bûye sembola yani bûye paytextê Newrozê. Dîsa vê gavê ev hijîrê li beraka Ev hijîrê Akrê ne. Akrê pijîra ya meşhûr e, nêrgiza ya meşhûr e, birincê Akrê yê meşhûr e, simaqê meşhûr e. Berî berî em werin kek Bêstûn ji min re got dil bixwîn tu çûyî Akrê du tiştan ji bîr neke bixwe. Min got çi? Yek dondirma Akrê digot. Du qeliya Akrê. Du qeliya Akrê. Niha hîn ev restoranta vê gavê em li wê rê bi qelî meşhûr e. Ev qeliya Akrê ye. Dibînim. Restoranta Kak Heyder ye. Û dondurma Akrê şiya meşhûr e ke bi şîrê xwe malî tê de çekirin. Heta niha ne me dondurma Akrê xwariye ne jî qeliya Akrê. İnşallah devro xwe ke. Dawiya dawiya programê em ê bêjin bira tiştekî ji me re bînê. Kek Sebah te gelek kar kirine. Weke em min got em meslektaşê hev in bêjerê radyo bûyî, tu parlamenter bûyî, endamê Parlemana Kurdistanê bûyî, siyasetmedarî, berpirsêkî bilindê Partiya Demokrata Kurdistanê. Dixwazim bizanibim ji van karan hemûyan çi kar ji bo te xweş e? Wellahî kekê Dilbixwîn Destpêka jiyana min a şoreşgêrî wekû endamekê Partî Demokratî Kurdistan ez hatî metnê xwerêxistinê di partî de min dest bi xebata xwe ya hizbî kir. Sala 79ê ez bûme berpirsê Yeketiya Lawên Demokrata Kurdistanê li bajarê Nexedeyê belê. Hûn aware bûbûn, hûn koçber bûbûn. Sala 75ê wekû aîle em awarê Îranê bûn. Belê. Li sala heştêyê ez bûme bêjer dengê Kurdistanê. Heştê. Sala heştê belê. Bîra min tê til nehê heyva pênc sala heştê ez hatime dengê Kurdistanê wekû bêjer li pişka Kirmanciya serî û hinde careş wekû bêjer li qismê erebî. Belê. Bêşik eva cenabê te gotî destpêka jiyana mirovî ya şoreşgerî di kêrê de ye, li wê rê bo mirovî geleka xweş e. Xweş e ne? Ez gelek Yani xweşiya min a şoreşgerî li dengê Kurdistanê bûye. Çünkü 19 sala ez li dengê Kurdistanê 19 salan bêjerê radyoya dengê Kurdistan bûyî. Hem bêjer bûyî me 4 sala ez rêveberê dengê Kurdistanê. Rêveberê dengê Kurdistan bûyî. Rojên xweş bûn, bêjerî xweş e? Gelek. Birêre temaşevan me temaşe dikin. Min jî di 95an de dest bi bêjerî kiriye. Yani tu Min got belkî ez te kevintir im lê tu gelekî kevin derketî. Çend salan bêjer bûyî heta? Ez sala heştê heta notonehê bes çar sala ez bûme rêveberê Dengê Kurdistanê. Gel rêveberiyê min bêjeriya xwe herd kir. Bîriya wan rojan dikî yanî dixwazî dîsa bibî bêjer? Guman tê de nîne. Posta te cuda ye. Kekê Dilbixwîn temen mîlê saetê niye pişt û pişt nayê te ve. Li ewî wextî ez genc bûm vê gavê temenê min berev pîriyê çîtin û vê gavê min behsa pîriyê neketîn maşallah min heşt neviyet heyn. Cidî? Erê wallah min heşt neviyet heyn. Qet qet ne meqûl e bawer bikim. Berê wallah min heşt neviyet heyn. Êdî temen heqîqet serî çîtin. Û ez temenayê dikim ku careka dî ke ew rojê xweş dengê Kurdistanê vegerê. Ferqa bêjerên niha û bêjerên berê çawa ye? Ferqeka gelek a zor e. Mezin e. Li wî wextî em pêşmerge bûn. Bêjerî li wî wextî tameka taybet hebû. Çunkî em pêşmergeş bûn. Em ne bes bêjer bûn. Her şûleka heba di nav karê me de wergerî me dikir, hinde cara tescîla bernama me dikir, beta îzaê me dikir, hinde cara karobarê rojana pêşmergatiyê me dikir. Çunkî bi rastî em pêşmerge bûn û bi heqîqetî pêşmerge nik min mezintirîn û pîroztirîn nav. Piştre bûyî parlamenter. Yani... Piştî hingî ez hatim li sala notonehê. Bûme cegirê berpirsê liqa neh bû demê 10 salan. Ez el 2009 el Xulasê bûme endamê Parlemanê Kurdistanê, bûme endam ê di lijna navxwe û asayîşê de û bûme cêgirê lijna pêşmerge û şehîd û enfala. Baş e kek Sebah. Meselen yek pêş bibe parlamenter gelek sozan dide. Ev modêl e tu zanî yanî. Diçe civînan çêdike, propaganda dike, reklamê çêdike. Ekîbekê ji xwe re çêdike, reklamê ji wî re dikin. Gelek sozên baş, gotinên mezin dike. Xelk gazina dike dibêje piştî ku bû parlamenter edî em ji bîr kirin. Sozên ku te dabûne xelkê di dema propagandayê de, te dikaribû di dema parlamenteriya xwe de wan sozan bicî bikî? Me peyama partî vebû. Me peyama partî vebû bo xelkê Kurdistanê û ew peyama partî el xulasê ya Parlemanê Kurdistanê ewa tişana me dabû û ewa me pê çêbûyî me texsîrî nekir. Lê ez bêjme te me hemî cêbecê kir nexêr. Baş e, parlamenterên parlamenterên niha û ferqek cidî di navbera we û wan de heye? Karê parlamenteriyê diyar e. Şûlê karê parlamentarî êke yasaya derbêxîtin bo xizmeta xelkê Kurdistanê. Du çavdêriya karûbarê hikûmetê biketin. Sê rizamendiyê li ser mîzaniya Herêma Kurdistanê bide. Karê parlamentarî ev ye. Yani hinde cara xelkek şaş tê digihin. Parlamentar tibiya hakim bît, parlamentar tibiya asayîş bît, parlamentar tibiya muhafiz bît, parlamentar tibiya wezîr bîtin. Karê parlamentarî yê cuda ye. Reya min ev sê tişte erkê parlemanî ye. Niha mesela tu weke parlamenter xanenişîn bûye, teqaud bûye. Gotina xanenişînî gotinek çawa ye kek Sabah? Mesela tu hîn aktîf kar dikî lê nizanim yanî ji min re weke şexs ev gotina xanenişînî pir xweş nayê yanî filan kes teqawît bûye, filan kes teqaud bûye. Kakê Dilbixwîn kelîma xanenişînî yanî teqrîben êdî berev pîratiyê. Yanî divê êdî tu xêr bida nema ez êdî xanenişîn bûm. Êdî berev pîratiya bi rastî. Pîr bûm êdî. Bes bêşek bo her karekî ji dîmayeka heye. Yanî destpêka heye û dîmayîşiya heye. Me çar sala karê parlamentarî kir û karê parlemanî em xanenişîn bûn. Lê gelek parlamentar hene heta vê gavê temenê wan îş 30 sal e 35 sal e. Gelek genc in. Ew parlamentar çin gelek karî dike bikin bi heqîqet. Li ber hindê rast e kelîma xanenişînî nexweş e. Ev xwe kelîmeka nexweş e. Te hez dikî yek ji te re bêje parlamenterê xanenişîn? Nexêr. Naxwazî ne? Ji ber wê yekê min bi hesasiyet ez nêzîkî vê mesela xanenişîn bûm. Ez hez dikim bêjne min pêşmerge. Pêşmerge. Ji te were xwestin her diçî pêşmergetî dikî, dev ji karê xwe berdidî. Heta rojekê ez jiyanê de bim, ez pêşmergê partî û rêbaza Barzanî me. Û ez yê amade me bo evê rêbazê bê yek û du serê xwe li ser vê rêbazê danim. Nafikirî rojekê westa bibî? Heta avakirina dewleta Kurdistanê ku înşallah dê ser destê cenabê Serok Barzanî temam bîtin, ez westiyanê nabînim. Nabînî? Nexêr. Mişkilî vî bajarî dibêjin gelek in. Dema ku tu çûyî oda din hinekan bi dizî tu dibirin tişt min ji te re digotin. Hinekan ji min re digot dil bixwîn problemên vê mesel vê mentiqeyê gelek in. Tu ji kek Sebah re bêje wan probleman belkî ji me re çareser bikin. Mişkilê eşaîrî hene, kelk hatine girtin, kuştin heye, zêdegavî kirine li ser erdê hev, av tune, kehrebe tune. Her çiqas niha baştir bûye jî lê milet bi gazin e. Çawa dikarî ji xelkê re bibî alîkar? Hikûmeta Herêma Kurdistanê xizmeteka geleka zor bo Kurdistanê bi giştî û bo devera Akrê kiriye. Miqarenekê bikin navbeyna hukmê Herêma Kurdistanê û rejîmê têkildî pêket Iraqê cudahiyeka geleka mezin e. Akrê min gote cenabê te 1877 qeza ye lê hindek dokument bêjin 1554 qeza ye. Li ber hindê heta serhildanê li Akrê xestexaneka biçîk hebû. Vê gavê li Akrê nexweşxanek hatiye avakirin geleka mezin. Li Akrê kolîç hatine avakirin, peymangeh hatine avakirin, cade hatine çêkirin, park hatine çêkirin. Bes çunkî jiyan ya berdewam e kekê Dilbixwîn, daxwazê xelkî ji berdewam e. Û bêşikîş meşakil dê her hebin. Bes ew meşakil nîne ku bêjî meşakilê gelekê mezin in. Jiyana rojane ye xelkekî dê meşakilî şebît bes ew meşakil qabilî çareserkirinê ne. Kak Sebah gelek spas kêfxweş bûm. Ev e qeliya Akrêş hat. Qelî jî hat. Û ev e birincê Akrêş hat. Ev birinca Akrê ye. Ev birincê Akrê ye. Birinca birinca Akrê ye. Gelekî spas me li ser pir tiştan deng kir û bi rastî min her min heqîqet got kak Dilbixwîn mel malî dolme hebû. Mal telefon kir gotî kekê Dilbixwîn bîne êre me dolme ya hey. Mala te ava. Nisîb û qismet welê hat em li bêrê nanê. Ji ber ku min xwest soza hevalê xwe kek Bêstûn Nûrî bi cî bînim qelê ye. Hem birincê Akrê ye û hem qeliya Akrê ye. Hemû tiştê Akrê ye. Ev şejîr e înşallah din dormêj de xwe. Gelekî spas. Bi rastî kêfxweş bûm. Em wek rojnamevanekî wek siyasetmedarekî. Spas bi hatina cenabê te û stafya Rûdaw. Nan nanê me ez dibêjim belkî sar bûye. Ez bê tu bê nan dikarî xwarinê bixwî. Ez wellahî min ez bê nan nikarim. Ez nanî pê naxwim kekê dil bixwîn. Çunkî min xwe nexweşiya şekirê şiya heye. Şekirê selametî be hiç. Wica li ber hindê nan û birinc pêk vet baş nîne. Rast e. Her du jî ew in. Xelkê me jî li vê derê gelekî birincê dixwe. Gelek birincê dixwe.